Temaşevanên hêja û birêz, em dîsa bi bernameyeke din bi we re ne. Û ez bawer im îro jî em ê gelek sohbetên xweş em ê bibihîzin û îro em ê gelek tiştên nû hîn bibin. Mêvanê me yê stûdyoyê wekî hûn dizanin birayê milazim mamosteyê me yê hêja em ê bi hev re pirsên xwe jê bikin û em ê bersivan jê hildin û îro jî em ê gelek tiştan hîn bibin. Belê birayê milazim hûn xêr û xweşî hatin. Xwedê dua dirozgê xa xêr û xweşê bîne pêşa we, pêşa guhdarvana, temeşevana hemû kesan. Ez jî ser navê wan dixwazim spasiya xwe bikin. Birayê milaz îro mijara me li ser rabûna Îsa Mesîh ji mirinê. Îro em ê hinek li ser vê bisekinin. Dixwazim berî em dest pê bikin dîsa ez nameya Paulus ji Romayan re nivîsandiye serê çara rêza 24 25 wiha dibêje Lê bona me jî rastî wê bê hesabê ku em wî bawer dikin. Kê Xudanê me Îsa ji mirinê zindî kir, Îsa bona neheqiyên me hate kuştinê û ji mirinê zindî bû ku em rast bêne hesabê. Niha em ê hinek li ser vê mijarê bisekinin. Bi rastî me temamiya programa da kêm zêde ça dibe bona vê zindîbûnê gotiye. Çimkî heger Îsa Mesîh zindî nebûya tu kar nedigihîşte meremê xwe. Lê Başqe ku te başqe kiriye bona zindîbûnê em bêjin demek wir wê parçê de çi got got me bawer kir ku ew mir bona me jî zindî bû. Belê. Belê. Heger zindîbûn nîbûya çawa li vir te xwend hate gotinê em rast nedihatine hesabê. Ev parçe hinekî ez dixwazim ji jor de bêjim em bêjin nivîsar bona İbrahim Xelîl dibêje İbrahimê Bava Eşîr dibêje dibêje İbrahim baweriya xwe Xwedê anî û ew yek wî re rastî hate hesabê. Lê paşê divê lê ne ku bona tenê bona İbrahim lê se ji bona me wê rastî bê hesabê heger em bawer dikin ku Xwedan Îsa Mesîh ji mirinê zêndî bû. Ew bona neheqên me hate kuştinê û ji mirinê zêndî bû ku em rast bêne hesabê. Demek heger Îsa nehata kuştinê gunehê me afû nedibû. Heger zêndî nebû em rast nedihatine hesabê. Demek Xwedê wisa kir ku em jî bi tevî Îbrahîm xwe war bin warê warê Xwedê. Lê rast hesabûn bona temamiya dinyayê tenê bi zêndîbûna Îsa ye. Mesele diçine ber dîwanê kî rastê hesabê gava îzbat dikin gunê wî tune. Bê sûc e, bê gune ye. Belê. Belê. Isa jî em çawa axir gunê me hebûye. Ne eva karekî bi dîwankirinê ye. Dîsa diwekilînim yekî dibine ber dîwana mesele dîwana padşatiyê yan hikûmetê me gunekar dikin sûcekî de. Lê Çaxê îzbat dibe gunê wî nîne, tune, wî rast hesab dikin ku berdin. Heta rast hesab ne nekin ew gunehkarkirin hela hê ya xwe dike. Lê yekî ber gunehkarkirinê bisekinin bêjin na ev we gunehkar dikir ev ne rast e. Ew rast tê hesabê sûcê wî nîne. Na sûcê me hebûye. Lê Îsa bi qurbana sûc hilda. Em em ê bên ber dîwana Xwedê roja axiretê. Niha jî de em hene wê îzbat be. Gunê wan tune çimkî hatiye hildanê. Çawa divê Îsa hilda ku hemû gunê me deynê me çarmixê xist. Ser xaç xist. Û em dinêrin îdî wira gunê me hatine hildanê, gune tune. Hê zêde çaxê Îsa zêndî bûye, heger gunê me nehat afûkirinê, heger xaçê Îsa, kirina Îsa rast nîbûya, ew zêndî nedibû. Xwedê wê ew zêndî nekira. Lê çimkî îdî zêndî bûye, ev e îzbatiya wê yekê ye ku gunehê me afû bûne. Em rast hatine hesabê. Zêndîbûna wê wê dibêje. Demek ev karekî gelek qîmet e. Heger yek bawer nake Îsa zêndî bûye, gunê wî nayê navfikirinê. Heskî bawer ke bona wî miriye, lê zêndîbûnê bawer neke, karê baweriya wî nivîşkan dibîne, ew rast nayê hesabê. Em dibin Îsa çima mir? Guneyê me afû ke. Lê kê dikaribû bimiriya bona afûkirinê? Ew ku sûcê wî nîne. Hêna berê de mij dema peymana kem da, Xwedê gotibû heger me got ne qurban siya mesela Îsa bû. Çaxê qurbanekê dikî qurban gehekî bê sûc be. Mesela gurrî nîbe, topal nîbe, ker nîbe, kor nîbe. Yanî qusûra wî nîbe. Usa jî yê bona mervayê dibû qurban ku wan aza bike yekî bê sûc bûya. Nava temamiya dîroka mervayê de tenê mervek hebûye yê ku bi rehê xwe kurê Xwedê bi qalbê xwe kurê meriv bû. Tenê ew bûye ku tu sûcê wî nîbûye çawa qurbana pîroz Ça bi ziyaretî hinek dibêjin bi zimanê me. Em bêjin ça qurbaneke pîroz dikar bû bibûya qurban ku gunehê me hilda. Lê heger cihûda bûya mesela Xwedê ça wê şaşî bikira sûretê wî biguhasta. Cihûda gelek gunehê wî hebûn. Ew nikaribû bibû qurban. Heger cihûda be gunehê me kes em ji cihûda xerabtir dehtin. Gunehê me afû nabin. Wekî din jî eva nabe sextekarî. Eger tiştek wisa hebe wekî Xwedê me bixapîne sextekariyê bike. Hem di Tewratê de, di Zebûrê de, di destpêkê de li ser kuştina Îsa Mesîh rabûna wî bêje. Bêjin Îsa gelek gelek cara heta xaçbûnê got ez ê herim bi destê meriva Bi li ser xaç bimirim, lê roja siya ez ê zêndî bim. Belê. Haqas wext Îsa derew dike çi? Belê, ya. Nabe. Na ew hînkirin ne rast e ku dibêjin sûretê Cihûda guhast. Ew meriv yanî yanî dixwazin bêjin em Îsa hez dikin lê ew Îsa hez nakin. Ew Îsa derew derdixin xaç jî pê re Xwedê jî pê re. Belê. Em dîsa li ser mijara xwe Bin çêtir e bona me ji bo şaş fehm nekin. Metta serê 28 rêza yek heft û dûre jî rêza 16 hetanî 20 hatiye nivîsandin. Belê. Serhatiya rabûna İsa kerem ke. Belê. Dibê pey bixûnim wê derê. Erê. Ev parçe te daye cem heye. Belê. Li vir çi dibêje? Ez hez dikim bona îla bona rabûna Îsa bixwînim. Pey şemrê şemiyê re roja yekşemê serê sibehê zû Meryema Mecdelanî û Meryema din hatin ku tirba wî bibînin. Nişkê we erd qayîm heja çimkî milyaketekî Xwedan ji ezmên hate xarê kevir ji ber tirbê tirbê wê de kir û serê rûnişt. Dîndara wî mîlaketî mîna brûskê bû. Kincên wî jî mîna berfê spî bûn. Nobedar ji tirsa ji tirsa wî tevî hev bûn û bûne mîna miriyan. Milaket ji wan kulfetan re got, Netirsin, Ez dizanim ku hûn Îsayê din Îsa digerin, yê ku hate xaçkirinê. Ew ne li vir e, çimkî ji mirinê zêndî bûye. Çawa ku wî gotibû. Werin wî ciyê ku ew lê hate danînê binêrin. Û zû herin şagirtên wî re bêjin, Ew ji mirinê zêndî bûye û ew ê berî we here Celîlê. Li wir hûn ê wî bibînin. Vaye min we re got. Paşê ya şanzdeh de dibê çimkî mîlaket got herine Celê hûn ê wir bibînin dibê û her yanzdeh çima yanzdeh berê duwazdeh bûn Cihûda êdî miribû. Belê. Her yanzdeh şagirt jî çûne Celîlê Wî ciyê ku Îsa wan re gotibû. Gava ew dîtin, ew hebandin. Lê hinek dudilî bûn. Îsa nêzîkî wan bû wan re xeber da got, Hûn hemû hikûmê erd û ezmên min re hatiye dayînê. Niha herin her miletan bikine şagirt û bi navê Bav, Kur û Ruhê Pîroz wan binixêmin û hemû temiyên ku min dane we miletan hîn bikin ku ew jî wan xay bikin. Awa ji îro de Heta axiriya dinyayê ez tevî we me. Amîn. Demek vir Îsa Mesîh gava rabû ne ku tenê merivan şehadetiya wî da lê dibe milyaketên Xwedê jî şehadetî dan. Ew zêndî bûye. Ji nava miriyan rabûye yanî. Demek milyaketê Xwedê jî şade bûn. Bona rabûna Îsa ji nav miriyan. Îsa bibaxşînin dibêje hemû temê min wan hîn bikin, miletan hîn bikin. Binêrin demek mirina Îsa, zêndîbûna Îsa bona her mileta bû. Ne tenê bona cihûyan bû yan bona şagirtên wî bû. Li ku her her miletan vê yekê hîn bikin. Dê ev çi dide kifşê? Ku Îsa bû qurban bona her miletan. Kî ku baweriya xwe wî bîne, zêndîbûna wî bawer bike, bê nixamtinê ew para wî ye. Belê. Karên şandiyan serê 10 rêza 34 43 da meselekî li vir heye dixwazim jî bixwînim. Divê Petrus dest bi xeberdanê kir got, Ez niha fêm dikim ku Xwedê rastî jî firqiyê nake nava miletan. Lê ji nav her miletî kî ji wî ditirse û rastiyê dike li wî qebûl e. Hûn êdî baş zanin ku Xwedê eva xebera lawên Îsraîl re şand. Mizgîniya aştiyê bi Îsa Mesîh da ewî ku Xudanê hemûyan e. Wisa jî hûn zanin ku ji Celîlê girtî temamiya Cihûstanê de çi bû. Pey wê nexamtinê re ya ku Yuhenna danasin kir, çawa Xwedê Îsayê Nisretê bi Ruhê Pîroz û qewetê kifş kir û bi qenckirinê geriya û hemûyên ku ji Şeytan hatibûne şêlandinê qenc kirin, çimkî Xwedê wira bû. Em xwexa şadiyên wan hemû tiştan in, yên ku wî li Cûzistanê û Orşelimê de kirin. Paşê ew darve darda kirin, kuştin. Lê Xwedê ew roja sisiyan ji mirinê zindî kir, da eşkerekirinê ne ku hemû cimetê re, lê me şehdan re yên ku hê pêş de ji aliyê Xwedê de hatibûne hilbijartinê, ku pey mirin û zendîbûna wî re me bi wî re xwar û vexwar. Û ewî Temî li me kir ku em cimetê re danasin kin û şehadetiyê bidin ku ew e hakimê miriyan û zendiyan. Ji Xwedê da kifş kirî. Hemû pêxemberan şehadetiya wî didin ku her kê baweriya xwe bi wî bîne, wê bi saya navê wî bexşandina gunehan bistîne. Hezar şikir navê Xwedê, bê hesab şikir navê Xwedê. Demek me kitêba Meta de xwend ku Meta kitêba Meta de şehadetê dide Îsa dibêje herin hemû mileta hîn bikin. Belê. Lê vir îdî karê şandiya de îdî karek pêş de çû ew bi ne pêşniyara Petrus bû lê pêşniyara Xwedê bû. Xwedê ew şande mala yekî ne cihû miletekî mayîn û wir Petrûs şehadetiyê dide ku me ev dît, ev dît, ev dît lê bi têma îro ve girêdayî wisa ji me bi çav xwe dît Îsa zêndî ye. Zêndî ye Îsa ew şandiye wira û bona çi miriye yan rabûye ku her miletan Kê ku baweriya xwe wî bîne rizgar bike. Demek gava Petrûs çû mala wan, çawa min got miletiya xwe da eslê xwe da ne cih bûn. Çû mala wan ku şehadetiya Îsa bide lê berî pêş de heta ku çi got ez vê bêjim. Îsa got, Herin hemû mileta hîn bikin. Û eva îzbatî bû. Îzbat bû, belê, ne pêşniyara Petrûs bû, lê ya Xwedê bû. Heger hîviya Petrûs bîştana Petrûs nediçû. Lê Xwedê bi xwe ev dem çêkir ku Petrûs here mala wan û şehadetiya bona Îsa bide û çi dibêje ku bi plana Xwedê bi destûra Xwedê Îsa kete destê merivan hate kuştinê lê Xwedê ew pey mirinê re zêndî kir. Di her warî de Em şikir dikin ku îspat kiriye. Amîn. Bi 66 pirtûkan hatiye morkirin li ser jiyana Îsa Mesîh, li ser plana Xwedê ku bi riya Îsa Mesîh hat temamkirin. Temaşevanên hêja birêz, em dîsa hatin ber bi dawiya bernameyeke din, lê em ê dîsa bi hev re bin. Bernameyên pêş de em ê dîsa bi sohbetekî rengîn em ê dîsa sohbetên xweş bi hev re bikin, bi hev re guhdar bin û em ê bi hev re tiştên nû guhdar bin.